Dibe wan qurbane. Jêratê jêratê mot botay mecala şarkıtanê wan qurbanê lê olmasê tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Wan qer bişewite berû geşta ez geriya memikî û me li navbera gewir qizil bêşta Yüzbaşî ki malê xeşewitiya Hêzinê memikî û me pêder yo pêşta Ewan qurbanê lê olmasê Tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Dirêj biye li ber cêma Bê sawun di desta biye lêma Damiş neda Dima sema Paşe ome dima va bikeluma Ewan qurbanê lê olmasê Tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Silav û rêz ji bo we giştikan ra. Bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medyayê û deng û û rengê Anatoliyê bernama me. Ez destpêkê de dixwazim lêborûna xwe bixwazim di pirseka me teknîkê derket li ser girêdayîna me ya hevala me ew zelal kir. Em ê niha bernama xwe berdewam bikinî. Ez carek din lêborûna xwe bi navê Çarpêl Medya û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê dixwazim. Bawer dikim tu pirs çê nabin. Şîn êş e. Şîn şewat e di nav Kurdan de. Kurd êşên xwe, şewatên xwe bi kalamên şînê û bi girî tînin ziman. Ew kultur di kûrbûna tarîxê de heye hatiye nivîsandin û heta îro jî berdewam bî hatiye îro. Mijara kalamên şînê cûr bi cûr hene. Li ser kesên mirî, li ser nexweşa, pirs û derdên malbatê an jî cimatê, pirsên cimatê, pirsên gel têne gotin. Di gotinên stranên şîne de şare rolek mezin dilîzin. Gotin an jî şorên kilama li hev tînin hunerek e, ew her kesek nikane. Tiştekî taybet e, özel e. Jinên şare an jî mêr di nav cimata me de gelek bi qîmet in, didin olî jur. Em ê di programa xwe de li ser vê mijarê, li ser şîn û şare di nav Kurdên Anatoliyê de ser vê meselê sohbetekê bikinî. Du mêvanê min hene, Kek Xizir Axbîna ji Tirkiyeyê, Sembolê, Kek Şakir Ölmez jî li Danimarka li ba me bin. Ez niha bi Kek Xizir ve dest pê bikim. Kek Xizir, tu bi xêr hatî. Ez dixwazim di destpêkê de kerema xwe tu xwe ji mêvanê me re bidî nasandin. Xizir Axbîna kî ye? Kerem ke. Merheba ji we re temaşevanê hêjan bername we xêr be hûn gî xêr hatin programa me. Ez Xizir Axbîna ji Kurde Qonye Qonye me ji Qonye Qulu ji Qirpindar ji gundî Qirpingarê me min 35 sala mamostiyê mamosteyê edebiyatê Tirkiyê kir. Ez niha teqewit bûm Sembolê dijîm. Ez dixwazim xizmeta kulturê zimanê Kurda kim. Serkeftina we dixwazim. Spas kekê tu bi xêr hatî carek din. Em kek Xizir ez dixwazim işte destpêkê de pirsekê bikim. Tu bikarî ji me re di nav Kurden Anatoliyê de jin an jî mêr kesên heta niha wek şare hatinî qebûl kirin, hatinî naskirin, navê wana bêm cirî, şare kî ne? Wana bikanî ji me re bêjî? Belê. Şare yên cîgera xwe şewitîne, yên perşikeştîne, yên merê xwe, yên birayê xwe, yên keçik û lawikê xwe li ber karen danî axê ne. Şare yê êş kişandine, yê şare dikin şare, derd û kul in. Di kîjan malê de derd û kul hene xerê ji wê malê şarek dertê. Di ciwarê me de derd û kul qayet pir in. Bo wê jî şare me jî şare me jî pir in. Em di vê programê de heta dawiyê şara bemcirnî şare me teva nabin. Em jî ji we re şarek zirava xwe ketinî bulûre, şarek şora xwe ketinî kaset û CD'ya, şarek şora xwe gotina xwe hero dertin hemberî me ji we re wana wana bêjinî. Em min ji her gundkî yên ser re navê şara nivisa necwe re wana bixwînim. Ji kutuga xana meçe digo mala bavê min birano li danî merqa şewitî yerli mano li qirpingare êma heme û eşmawi jîncove eşakade ji damlecixe gewra kulo Ji Qendîlê Fatma Fatmana Mistikê, ji Xelika Gula Hecî Zewa Çûçe, ji Gundî Bildiq Têra Mame, ji Hesarê ji Încovê Eşka Edûlê, ji vana hurdya re parantezkê gî ayrî vedikin. Ke navî van 20 îstisnasiz vedibîn. Vana sadece bi deng bi Kulama xwe ne, bi tesîrê kulama, bi dengê xwe, bi rindiyê xwe nan dabûne ana Anatoliyê. Bi tek kelîmekê re vana her yek îlahek bû, efsaneyek bû. Ji Celebê Sîs, ji Cûtka Sultana Tevfîq, Gula Xelîl, ji Germikê Zexa Hewe, ji xelka Doldirme Fata Kase şaretî Fate ji yê giştika cudatir e. Fat hîn pir êş kişandine. Sifte mere Fate miriyê. Fat li ser gumanê ser gumanê biyê gotiyek dergûşa min bû keçik ez ê herim merkî xwe bikim. Bû lawik ez ê li ser rûnim. Rûniştiye wexti zemanê xwedê dergûşa xwe bîye lawik. Bi kêfikî lawikê xwe gir kiriye, mezin kiriye, destê wî raîsaye bi dergîstî kiriye ku bûka xwe wûne lawikê xwe miriyê. Fatê ji wî re digo roj rojka zivistane ez a warkî dadim bi hewşanê hewîsak bi me'mî min re mayî Ala ala bildiqî nedî bi kitanê. Elê êşa êşa mezin kişandin. Rojke lawke hemir şiva ala bildiq dayîne mer. Gotine bi Fatê kese re mebêjin. Ew xe pir pê bêşîne. Fata kese bîstiyê çûye ser tirba Mehme li ser tirba Mehme kulam sirane. Gotê gurî qolo serî xwe helîne rabe îsanî qemera di pêze de vetisîne elê elê bilduqî li gundî xwe vegerîne. Yeke venge kulamkar bû, kulambaz bû, kulama xwe pirê etkîli bûn. Ji mêra jî ji xelka Mehme Mehme biçûk Ji gundî Bildiq Ehmedê Elo, ji gundî me Westke Meme, wî jî zeman zeman dikire galagal, wî jî wî jî dizanî. Yeke jî ez ê Heqî Comerkî li vir teslîmê kime. Bêje. Merîkî senetkarkî bavê senetkar e yêrê Qonyê Cihangîrê Bîlal Ercan mir. Termîna xwe ew ke îptal kir çû konsera Kobaniyê. Di sahnê de me Bîlal qeyîb kir, senetkara me yekî nikanî. Ji wî re stranke stranke bêje. Şîna wî tenê serbilend kir. Ez ji vir de hurmet silafa xwe serbilend re dişînim. Senetkê me re jî dibêjim eger ku dikanin li dev heftî aralixê miriyê sersala miriyê bilêle ji wî re ji wî re program ke çekin. Ez ve hewale te dikim. Tu dixwazî tu dixwazî di ve çatal medya de ma ji bilê re program ke çekin. Kekê Xizir, Kekê Xizir ser çava em amade ne em ê çekin te bang te bana dengbêje me kir ana wezîfe ji me re peyama bîşinin lê xwe derin em hazir in. Em hazir in em ê çekin ne mesela tune ye. Mala te ava spas. Ez niha dixwazim ez niha ji rejiyê dixwazim ma fîlma yekemîn bidin ser. Em hîro hatinî cem dayika Titik û bi navê xwe yê rastî Zeynep jê re dibên Titika Mil Hesen. Ew şareke mezin e heta niha di nav şîna de stranê gelek xweş gotine. Me jî xwest em nas bikin û çend strana ji me re bê. Ez dixwazim çend pirsa jê bipirsim. Dayika Titik, wextê tu kilama dibî, tu kijan hîsa dibî, tu xwe çi hîs dikî ya jî her kes dikane va kilamana bî ya jî wextê tu derdikevî qarşî cematkê tu fedî dikî yani her kes dikane bibe şara sencê. Ez fedî nakim. Ser ku ma sed merine ma pês merbe. Mer bin jî jin bin jî. Ez fedî nakim. Demek ya ji Xwedê daye qe demek. Ez ji gişt ku re distirêm. Ez du hecî rêz dikim yanê gişt kiştenê vê yanê bixe bi xetê yanê ji mirî min kîjan mirî ez ê giyo vê dixime. Bi tûnî erqebe pir e. Erqeba min jî gî genc bûn, gî genc mirin. Pisma biranyên min dudu mirin, hur jî genc bûn. Pisma min belkî panzdeh mirin, gê genc bûn. Ez ketim nav şîna me ra cina giyo band kir digo were ma ji me re bistirê. Min diçû ji gişt kar distira. Yani şînê dikir min ji gişt kar tu fedî nedikir min tu yek nedikirin min şîn dikirin. Diçûm gunde yabançî jî diçim ji vir de diçûm gî berginde min dihatin digotin were ji mêra re bistirê were ji jina re bistirê. Mîlet gî yani ban dikir. İşte ev jî ji Xwedê de bû dêmekî Xwedê digot ku bistirê dêmekî min jî distira Xwedê Xwedê de. Te vê te li hev diçim li hev dîtina. Li hev dînanê nabe te gîrayê bi xetê he. Ji te tê qaşikê meskî jinkê digire merkê xey mirî, tê meskî biranyê xey mirî, ji te biranyê min mirî ya wî mirî. Ez ê giyo balê min şer dikim, giyo tevre dikim, dû dikim qeydekê ya dû yani ji te ve gotinê. Gelek spas ew fîlm li Almanya li bajarê Siegburgê ji me re hate kişandin. Ez gelek spas dikim Çiğdem Akbîna kedeka mezin da ew vîdeo ji me re amade kir mala wê ava be her bijî. Ez na ji rejî dixwazim ez rengekî dengekî merekî bidim ma rengê Anatolî hîn lê zêde bin kerema xwe ma heval dengê be Erê me niha dengê bereme keze jî 20 hevala ji me re şandin mala wan ji ava ez wan ji vir da ji Almanya Kölnê silavê xwe ji stûdyo me dişînim Cihan Bîlê xelkê Gölyaziyê her bijîn. Kek Xizir em warnê ser mijara xwe dîsa. Adetên şînê yên berê çi bûn? Ji bo ku kesên ciwan bizanin, xortê me, qîzê me bizanin, tu bikanî vana ûnî ziman. Adetê me berê adetine pir e giran bûn. Teknîk tune bû, vasite tune bûn, tişt tune bûn ki mirîk mirîk dimir gîştik li ber wê malê dicivîn. Yê xort dişandin goristanê wana mezel dikoland. Jina îçi malê şûna şîne çêdikirin. Şûna şîna gelenek de gorenek de xe pir e meri qebûl neke boş boş hebûn. Mînak çi dikirin? Mînak dîçarê de çiqas balîf, xwali, tiştî veng heye gî Ters çax dikirin. Lewhe, nênik, tiştî veng bi gune bi gune digotin. Ew ters çax dikirin. Hode şînê veng amade dikirin. Jine di jî diçûn xwarin çêdikirin. Seryo ji wê malê re xwarin xwarin dikişandin. Ê nal qaçî nên derten ew zorlixeke mezin bû. Yana servîs ketîn ne îş qole jin xelas bûn. Jina kevçik kotik şutine re baş nedikirin, şîvkelandine re baş nedikirin. Ji wê bi şiva. Kak Xizir, Kak Xizir, mera mera çi kar dikirin, jina çi kar dikirin tu vana ben. Ez temê wê jî. Jina jina şîn dikirin. Wana rû diniştin, xwarina wan hazir dikirin, dîsa tiştî weng dikirin. Mera jî li hodeke ayrî rû diniştin, wana jî digotin azici ji gunda yek dihatine taziyê qatşembîş dikirin. Ana jî bi bi wan re meşgul meşgul dibûn. Edetek me tesîb nekirinî. Mesela çi dikirin? Mera nêzîkê du hefta riyexe kur nedikirin. Tiştî ew nedikirin, şên şayî tiştî weng nedibû. Heta berdewamî şînê. Va çel royî dewam dikir. Çel royî ne hena ser kinca xwe jî nediştin. Mera du se hefte şiva cîrana digotin berberek dibirin digo em riyê van edin kur kinî misadê cîrana ji didanî riyê xwe kur dikirin. Jina kinca xwe vejo dikirin. Wextêk şîn dikirinî biska xwe diqetandin, riyê xwe dirûçkandin. Tek biska xwe neqetandin, riyê xwe nerûçkandin Ev mexpûl qebûl nedikirin. Va li gundê me rabû bû. Etikê titik ji hevkê de bas kir ji edete Omere de. Li gundî me rakiribû li Omere hîn ra nekiribû got dutmam kem dihate gund wextêk bi me ve rû dinişt miyê xwe nerdûçikandin îşte porî xwe nediqetan dihatin ki xudana xwe dihatin ki îsme perin me îsm zehf nedikir îsme bi riyê xwe diket me digot îsmê tu çima riyê xwe dirûçikînî digot em qinemîş dikin eya duyênek îşte tu sawa pismamî xwe negirî ew ke veng didane hev her tiştî xey her tiştî xey zor bû mezel kolan kolan bilê zor bû hela di zivistanê kes dimir di war vê dixistin ew dikirin ê zor bû meyît şitin tîna niha arebe meyît ji tune bûn morg ji tune bûn tîna geldik dor xwe re çax dikirin weng meyît dişitin mera di hodekê de top dibûn ayrıca îsqat selat dewir dewir dikirin. Dawir. Dawir çi bû? Yek yek Müslüman işte yek gunda dimir sala wî hesab dikirin. Sala wî hesab dikirin digot çend saliye ve dawir kir çing derketin ew jê pirs dikirin. Çünkü bakî mezin ji wan re ji wan re derdiket. Digot me li 73 saliye dawir dikirin. Daw dudu jê derdixist 61 dima. 61 bedelê wî nimiyê rojê didan. Paşê va salna alîme îslama gotin tiştî veng di di kitaba me de tune ew ji ew ji ser mîlet rakirin. Tişte veng gî hebû. Yani qilêr bû, gemar bû, ew çel royî dikişand heta rokê çel hatî. Ne rad vedikirin, ne televizyon vedikirin. Ya pir ser kinca heta kuştin. Weng Kexizir Hesen mêvane mêvane ji dor paş gunda hatinê ciran gunde ciran ew ew çir dikirin yani çin ez ez na xwarina wan mêvanbariya wan Nak ji qebrê dihatin şiva Quranek dixwendin jê şiva digotin waziciyê tene. Tînan lîstek didane yekî yekî paqilî bi heşîk rewşê gund dizanî. Mesela gundî me didane ke min jê pir hez kir kalikê û didana kalikê. Kalikê dizanî ki di gund de kî fiqare, kî qelawe, kê nîvana rind ağırlamış ke, kî işte nan xeyxe ne xwarinî digot tu filan gundî pere, tu filan gundî pere nîvan weng bela dikirin, nîvan diçûn. Va nêzîkê makê falan berdewam dikir. Bazen şeş meh şiva jî nîvan derdiket dot mîna na telefon tune û tişt tune û na şeş meh şiva jî nîvan derdiketin dihatin. Ke Xizir, ke Xizir ji wala ji wala de jêri ji Kurdistanê mêvan dihatin. Teqe bîstiyê hebûn, dibû. Ji Kurdistanê çing dibûn. Ji Meraşê, ji Entabê, ji Malatyê. He, tenek ji Agiriyê falan zawîcî bûn, yekcarê nîvana wan dihatin, yên jî tu dizanî eşîrê me Celikî ji Entabê ji Îslahiyê hatine, hala îlgiyê me wanê heye yek terin tên pir in. Car caran ewna jî derdiketin dihatin ya me jî diçûne miriyê wan. Bi hev re muhabbeta xwe hebûn. Ke Xizir em warnî ekê em warnî adeten hîro hîro adeten şînê cenaze çingin wana ji ben qurtayî ji me re bêjî bidî ber hev vana hurdiyo bidî ber hev ye bere ye niha. Niha te hîro wayne hurdo wayne ber hev. Hani zaroka qarne distandin. Qarne birinci döneme ya ikinci döneme. Niha me qarne xwe me zayîfe xwe pir xelas kirin me. Me rû rûçikandin ew bîr bû di qarnê de me ew xelas kir. Por qetandin me xelas kir. Seri kinc neşutin me ew xelas kir. Rik kurkirin me ji 15 riya dîna heftekî me ew xelas kir. Me vane me vane gî xelas kir ji vane gî xelas bûnî. Niha di evkê de di çerokê de ew tekerlemek hebû. Digo yekî ez dame ber şepala yekî tirba min kola yekî gazî da mala. Niha yekî tenê tirbe dikole. Bi kepçeya 15 deqa de tirbe dikole ber dehe meriya dikole. Yekî tenê yekî gazî da mala. Yek gazî day mala internete na internete de. Yekî tenê dor de du peyva dike jê şiva gîşt ke ma serê ve sax be ji wan re mesajê dijîn her derkê dûze. Na belkî cîranî hêlê me hîn newîstiye ta Amerka û Avustralya her keskî dibîze. Sêwe jî çar rojî çar rojî er nadine dû şîno. Er dîçî dîçî ser ya da şîna xelas dikine. Heta hene dibêne kî em ji vira şiva hernî çil bikinî. Na her kes bala bû çû. Çünkü her kes ki hema dibîze rojê sifte er derdikevine têne. Kek Xizir yani mesela îro îro işte vasayîte hene bere gundî gundî top dûn gunde cîran em bêne ji altilere dolmişek ya ji otobüsek çi ji du dihate şîne gundî me. Îro ne weng noye îro tek tek tene her kes gurî kîfî xete ew ji çi tê tengê behsê bikî? Na ew ji ve ji ve te na her kes kî arabe xwe özele hene. Her kes kî meriyê xwe özele hene. Bere li gundî top dikirin. Îk xwe Xudanê mirî nas nedikir jî digot ez ê sêyê xatirî Hese herim, sêyê xatirî Huse herim digot ew cîranê min e digot. Î wira jî meriyê xwe. Halbûkî î qarşî ew nas nedikir. Ew ji ra diû sêyê xatirî wî diçû. Vasiteke tenê hebû. Gîl wê didîştin mecbûr diçûn. Tu vasitê din tu nebûn kes dernediket nediçû. Na vasite pir in. Ez mes dikim e ji qat qefsiyê Mustafa Ateş hevale min e. Ez bi cîrana re bi hevala narim ez arabê xwe didime terme serxweşiyê lê didime teme. Filan işte ji xelka filan meriyê hevale min ez terme serxweşiyê lê didime teme. Qelebalixê re qe jî narme. Vay vay. Qe Xizir yanê yanê adeten me berê yê niha mere bide ber hev. Mere bikane bêje işte insana me dewlemend bûne yê hîne jiyan hîn rehet biyê. Jiyan hîn xweşik biyê. Tesîra wê heye. Insana me hîn hîn zana bûne xwendine pêşta çûne motîvê jiyanê nû ketina nav gel hîn rehet in insan. Mere bikane bêje teknolojî pêşta çûyê insan di jiyanê xwe de di heyatê xwe de teknolojî bikartînê wê jî fêda xwe heye. Yani ji bo vana tesîrê vana jî heye ne li gor îro ser edetên îro. Tabii. Vana vana giştik tesîra vana vana giştkoyê tesîra teknolojiye tesîra vasita tesîra xwarinê tesîra vana vana giştkeyê. Berê xwarin tune bû tişt tune bû kesî nedikarî nîvana rake. Ji tirsa xwarinê re tiştî xeyk bixwe tune bû. Niha her tiştî bol e. Vasite bol e, teknolojî gî qolay kir. Rê rê hene, rê çêbûna rê hene, hera wara cîla. Bere bere bi arabê hespa diçine yê îro bi bi araba otomobîle diçine terina hîn rehet e zûyê. Tabii. Na yek li qarşî nên dertene ev ve jî duyne. Duy terne lor nên dixwine. Bere bi arabê hespa diçûn heta diçûn zaten 6-7 saet diçûn ji nezdo dibin wana mecbûr dixwar. Na merg araba xê özelê dibin de îte serxweşî dide terê. Vî nê nexetiye ye bibe. Yani va pir tartış me va pir tartışmış bû vê evkê nên ez dixwazim di vir de jî tenke ser wê denkim eger zaman me xerek ez Çend gotina bêje. Na heta yek îsên deşin yorum xek îsên deşin jî hene. Hata pîre sanki gî hewcê pîrê te ne gî sa pîrê te birine na ez veng bêjim ez ji Anqere hatim. Ez ji Anqere hatim. Ez du saet re hatim. Saet ke ber min nane xwarim sisê. Ez hatim saet ke rûniştim. Ez hatim. Hevala min ji alemê hatine ez her derkê hatine. Peki ez nal wê derê mala min gund tune. Xudana male ez nên nexim. Ez nên nexim. Ez ram herim suê saet ke ez ta ji Anqere warim suê saet ke şuber suê nên ram herim. Na ya nizane. Na berek çir dikirin resê malan nan dibir. Ew ser dibirin. Jê şiva, jê şiva. Gunda azcir radikirin. Namgafkê digot lîste dida das yekî wî lîsta işte nîvan bala dikirin. Her yekî mîk şarjê dikir, berxek şarjê dikir, pênce berx şarjê dikir. Na ez dibêjim ku dîsa takdîra wê. Yek qelaw ma bixe bidin ji dakê xere ji bavkî xere 15,000 dan çi desta hene xere. Ya xizan jî zateye vê re yardım dikine alîkariyê dikine. Mesela ez xe xe mînak bidim dew bavê min mirin me ısrar jî kir me em li gund tunenî em pere we naxwazî zorê me re alîkarî kirin qurşik pere ji beriyê me derkir dernekir ya niha jî beriyê dernene. Ha yek hûn bikin yek hûn bikin vê re yardım ke vê re alîkariyê bikin. Ve ve ra meke va negele nekerinde. Va em pir yaramışe işi jina dibe. Bence ma jin ve ve hudud derin. Artık kotuk şutine, şîr kalandine maf dibûn zevalî. Ma E baş e. hudud derin. Baş e kek Xizir gelek spas. Ez dixwazim ez dixwazim teng tişta bêjim temaşewanên delal gelek mesaj peyam ji me re tên. Mala we ava hevala nivîsandiyê seyirciyên zindî li me temaşa dikin bi hezaran e. Mala we ava em herek hûn zêde bûn em jî li ber xwe didin kî ma bernama me mijarên me hîn baş bin em hîn baş xizmeta vekinî. Ez gelek spasdarim hûn bi hezaran niha li mala xwe li karê xwe di telefonê xwe de di laptopê xwe de di PC kompîtûrê xwe de li me temaşa dikin. Her bijîn spasdarim ez gelek spasdarim. Ez warim niha ser kek Şakîr. Ma heval rejî kerema xwe kek Şakîr hûnin ser ekranê. Kek Şakîr niha çikî tu ji me re kilameke şînê bî ma tengecikê kek Xizir westînî xeyne. Serçava. Bi berxê şevê reşe binalixe Fabriqa gêr bi şev te qerbelixe Ez ê digirim çavê xwe biderxînim Ne dîsa bîne doke Bi te kir te kir ketime zikir Nemezê bi fêrim bê vêningin şükür. Bi berxê dilê min kir gyo polonê Emelê girê topûne li ber hemolonê Wezê digirim çavê xwe biderxim Ne dîsa bêhne doke onelixe Ne dîsa bêhne doke onelixe Her her bijî her bijî kek Şakîr lê teng pirseka teknîk heye dengê kek Şakîr qut qut dibe mala te ava yani dîsa jî ji tuneyîne baştir e lê dengê te car cara diçe li cem min weng naye. Kek Xizir ez dixwazim pirsa werim ser pirseka din. Yani şîn yaz yaz girtin li ser cimata me da tesirên xwe gelek in. Di malbatê de dundurî malbata de bi sala dajo, bi deh sala, 20 sala dajo. Çima wengna? Yani mîlete me, insane me, gundiyên me, merivên me çima bi merikî memir bi salen dirêj dibin vê tesîra de dimêne êşa xwe teva nabe. Tu çi difikrî ji bo wê? Gava sebebe ve pir in. Sebebe boy dîn boy dînê me hene du miriya ve dan kirin, du miriya ve tiştî ve kirin nerind e. Sebebe hevalê cîranê hene. Hevalê cîran ji van re baskı dikin. Dê işte hûn we riya xwe nerûşkandin, we nizan ji pismamî xwe re tişt neke, tiştî tiştî veng dikin. İşte boy wê tesîra wê ser wan ser wan nare. Bi sal şeşma sal sal şeşma vana bi wê re ek dibin. Ewna tibe pevşikeştîne ewna narne narne bajêr narne işte şê nişanê şayîkê dola xwe şîne xwe yê devamlı texîr kin heta dol kirin dol û zirne dol û zirne nînin ya bên em ê em ê biyasnî mer mere pir digot bira biraye min mir ser ve ri berdidan ser ve berviyê xwe hak berdidan jina jina gar bazinge xwe xwe ve nedikirin digot em ê biyas Herê herê herê. Qeçe nedikirin. Yani yani kincen cilen kincen şişik mişik rengîn gul li xwe nedikirin. Aynen mala tava aynen aynen. Ew xwe nedikirin, tiştî xwe ecer nedikirin, nediçûne dolê cîrankî na tiştî hate bîra min min dola lakî xwe kir cîranka min ê pirê delal hê pirê delalê hê ê dîsa jî bam delal e min mes kir merê xwe bi lawê xwe ve hatin yênga Erîfe nat min sida jê pirs kir min got çima yênga Erîfe nat ay jî jina min jî em pir jê hez dikinî got Erîfe xwanga xwe miriyê got Xwanga xwe miriyê sida hat min re got Xizir abê got qusirê min memîne got xwanga min ê Türkan mir got Piyê min negerin got devê min negerin got tu kêfî min dole tu nebû ez datim. Ve. Kurkê zarokê xwengê xe sêwî mabûn belkî tesîra wê de jî mabû, tesîra çewre de jî mabû. İşte bên ki falan kes re dolê, kêfe dolê. Tesîrî tesîrî van ser van nediçû. Yani yeke jî mirin qîmet dibû. Yani digotin keçel mirin ya porreş bin, lal mirin ya şorxaş bin. Ku yê mirê qîmet jî dibûn. Belkî yê zindî kes wan qîmet nedidanê. Gerek guneh sewab Bê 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 kerem ke. Gerek işte bi guneh sewab e du miriya ve dankirin ne rind e tiştî tiştî rind bên gerek ji miriye me re saygê me heye hurmetê hurmetê me heye em wana tim wana bi rehmet tînin ziman işte boy ve em ji tesîr tesîrê ve dernenî yani venge durum. Baş. Ê baş ez na hevala rejî re bêm ma klîba klîba bi herfa C bînin. Dema dema wisa dema Hingakî riskê bîye rema Siltanê ban dike dê wisa mîl danî melqê mayê xwe qurban be Lo yarim ez hesreta te me Belqê Berdetiyano çosê bandên Ngê milkê barê du gerandên Koma wisal nave danî me qal bajare danî me qavê xidano nehewandên Va xopaniya vê nexweşiye bide ket dê dito birader negandên Erê lo wisal lo danî me qayirlimo. Tamam gelek spas. Dengê te dilê te sax be. Ez gelek carek din carek din gelek spas dikim. Titike ji me re kilam ji got mala we ava her bijîn ji vir de silavê xwe jê re dişînim. İnşallah ez ê rû kerim dest baç kim ziyaret kim. Spas Çiğdem ji te re jî. Kek Xizir ez warim ser pirseka din na. Kerem kir. Na te işte te qala edeta kir şîn veng dibûn veng dibûn va bara va bara li ser kê bû yanê kê va bara li ser xwe digirt muxtare gund xoce gund ji malbatê xudane malê kî kê va kara dikir piranî bar li ser kê bû. Va va bara yek aborî şînê dikirinî finansmanê wê dikirinî yekî dewlemend işte pere çaye, pere şekir, mesrefî wê, mesrefî wê weng karşılamış dikirin. Ye jî, ye jî asil bar li ser şare bû. Şare, yani tê herî ji beqîl tiştî bîstin hûnî ber mîlet tê ye bixwin. Ama ê şare niyê weng e. Şareyî bi mejoyî xe, bi fikirê xe, kulamêk bêyî acaba yek qarşiyek pê qayîl bine, nebine, yek xe bi vê rezîl dikine hene. Ama ê şare sorumluluğê xe pir e. Şare, şare ji kere, ji kere dibêje, ji jina re dibêje, zema zema derdixine hemberî mêra, ji wana re dibêje gundek tênî şîne, baz ew erz dikine ki pir civan bû, pir genc bû, şare diçû ji wan re ji wan re jî kulam kulam digotin. Her roj bi eynî kulamê nabe, suyê wê pir kulam ev dikirin. İşte çê dikirin. Di nav di nav malbatê de ew karay li ser omizê kê bû, ser milî kê bû di nav malbatê de. Malbatê ne ev Tirkî jî bê giriya dakê min re bigire. Yek şîne şîne pir dikirinî jin in. Yani jin li her demê el el pêş in. Li dewleta dijî jina va kara dikiriye. Va şarelixiya dewleta li dewleta dijî. dikirine. Mesela xetkê li ber min e, li Çînê demek meyît dibirin goristanê, jine şare xe davitine herde, kulame şîna digotine, xe dengaftine. Li li Ereba jina va kara bi pera dikirine. Miriyê du miriya xe dirûçkandine, xe davitine. Li Misirê yekî delal dimiriyê, serçava xe herî dikirine. Li her demê va kara jina dikiriyê. Çima jina dikiriyê? Jin zû zû digirin. Yani araştırma kirine jin jinikê sal salke 65 cara digire merkî da heft cara digire. Ama ême tersê belkî mere me da heft sala jî nagirin. Yek dîsa şîne dikin, yek her tiştî qefes dikin jin in. Baş e. Kek Xizir, Kek Xizir niha merikî dimire sê mah şinda Îda ekê Remezanê ye ya jî îda Qurbanê ye ye. Ji nimî ji nimî Qurbanê şinda însan derte cema derte tere malî miriyo işte Qur'anê dixwînin serxweşîkê didin ew ew pozîtîfa wê çi ye yanê ser tesîra milletî me însanên me çi tesîrê dike wek pozîtîf? Ev ew ke pir e baş e, gele neke pir e baş e. Roja siftê îdê gîterin, serxweşiyê di wan didin, aciyê wan alîkarî dikin. Ji wan re parva dikin. Ji wan re desteke mezin e. Va geleneke baş e. Ez dixwazim va geleneke veng tim hebin, va mîlet Here hevdi ware hîç de nêse roka veng îsan îsan ve vesîle e terne ba hev têne ba tiştekî pir pir baş e. Ba tiştî veng berdewam ke. Okey baş e. Te na te qala jina kir te got va barayî li ser û mize ser milê jina ye şare ne ew ne kulama dû ne. Ji bo wê em e na Di Anadolê Navîn de jinekek heye ji gundê Qirpinara navê xe Zexo ye. Ez şaraka gelek nasdar e û mezin e. Ez na ji rêjî rica dikim ew dê. Gelek spas. Yani xaltiya Zexo zaten vî karî dizane wek profesyonel jî dikane kar bike. Gelek gundiyên me, cîranên me, gundên cîran Xaltiyê Zexo nas dikin. Înşallah bi vê munasebete ez çûme Tirkiye ez herim ziyaret kim, dest paç kim. Kek Xizir ez werim 45 deqe ne bernama me em e yêdî bêjim silav hurmeta xwe dişînim. Destê we paş Kek Xizir mala te ava mala te ava tu îro hatî ba me bûyî mîvan te înformasyon dane me her bijî înşallah em ê bi te va bername din jî tev ev çêkin te te vê care em girikandi danî carek din jî em suje ji te bigirinê te me kenandi bidî. İnşallah. Spas dikim Sembûlê ra ji malbata xwe re silav ke. Mala te ava. Ez na werim di stûdyo bime, ez na werim ser Şakîr. Ez dixwazim ji Şakîr Şakîr tiştekî pirs kim. Keke Şakîr înterneta te problem çêbûn em nikanîn bi te re çend gotina jî bikin nabe tu tu nikanî werî ser stûdyo. Min xwestibû ez min xwestibû ez ekê ji Şakîr pirs kim. Yani eşmawî wana heye eşmawî tu jî teng tişta bikanî bîjî eşmawî ha Şakîr Şakîr tu hatî ne ez dixwazim ji te teng tişta bipirsim. Eşmawî Şakîr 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 boy eşmawî ejê bê Şakîr nego Tamam em cigê em cigê mezekin Şakîr interneta Erê interneta te de problem nene Şakir ez dixwazim tu eşmawî wana te ye insana ka Kerem ke keke Xizir problem ye li ser teknikê. Tu me diwîzî tu me diwîzî. Tu me nawîzî tamam em Şakir derxin ji bername rejî tamam. Kek Xizir Kek Xizir eşmawî kî ye Çima vengna dengê wê meşhûr bîye li Anatolî Navîn belav bîye, derd kule wê çi bûne tu bikanî wê ji me re xwele bikî? Esmawî ji yekbosti de qeyîba xe ew bû. Sifte bûka xe ji hewêsê dilî xe re xwest. Şarka Hemîd vê re digotin. Bûka xe ji nişka va mir. Eşmayê got min jî pir jê hez dikir got Osî min jî pir jê hez dikir got. Dakî min jê pirs kir got Eşê got te çing dest bi kula min kir got. Got ez rawim çûm got nav şîne me got îçem hevdu dixe got wese mîl mala got ez êk bê me got jî çi min re dikele got mete min e hene mezine min e hene got min nikanî ez bêm got. Ez hatime mal ku wese mîl bi hecî du hevala xwe ve rûniştine got min ji Osî xwe re got. Ez nikarim bi beqam bêm ez we re şora bêm. Got şarka min ê li ber malê ê îşmar dike bi simarê. Ê dêk etê ez ê terime axretê ma caka de wis bes neke berve berve ve malê. Got min ji Osî xer re got min Avstra got. Paşê got mala Hemîd li ber çiyê Cîze şarkên bi rêxistin li ber ber li ber berbiyo. Got etên tu xêr jê nedî ma belek li xizan li sêwiyo bû. Kilaba min ê site va bû. Paşe Esmawiyê keçike xê li ber karê qeyîb kir. Hewa xe qeyîb kir. Hew dergîsta ya gundî me dizanin dergîsta Koylû bû Mehmedî Wûskê. Hew qeyîb kir. Paşe Arîf qeyîb kir. Dakam kolamê wej digot digot Arîf, Arîf gubzerî serbizero digot. Paşe pismamê xe birayê xe Omer qeyîb kir. Omer ki pismamê xe bû digot reşber nema ketine dûze Omeran tirpana xeyna kete îze digot. Omer qeyîb kir. Paşe ser giştka da edin got ez ji êşa giya xelas bûm Sabrî ki xeyê bû. Sabrî, Sabrî abim. Çok sevdiğimiz biriydi. Ez Tirkî jî eksara dibêjime. Sabrî qeyîb kir, eşma wê edin pîr bû bû. Xudane qamyane hatin. Xudane qamyane ji Kozaniyê bûn. Eşma wê derkete ber malê, gîştka got eşma wê eca çi bêje got. Rejî bikane, rejî hevala rejî bikanin wî resmî Sabrî bînin ser ekranê. Kek Xizir tu berdewam ke hevala rejî. Esma derkete ber malê bayê Sabrî abên benim. Erê erê. Allah Allah rahmet eylesin. Derkete ber malê ji merka re bi ji merka re Tirkî got. Got kamyon gelir hêli hêli benim şofer zaten deli. Bir yiğidimi kaybetmişim ben olmuşum dîwaneyê deli got. Merga Kozaniyê qet û mîş nekirin li qarşiyê yek jê re kulamka veng bên şoferê hebû. Şoferê hebû. Merga sibar radan devî xwe giriyon. Tamam. Na ke Xizir gelek gelek spas te te ciyê Şakir çi ji kir ew nizanim Şakir were ne eger ne xere qayîda dengê wî heye ez Şakir tu min dûzî Helo Şakir tamam rejî êdi Şakir gire medin ez li vê derkê li di telefonê xwe de dengê wî Rejî deng tê ye? Vana kilame eşmawiyê ne em dîsa berdewam kinî. Gelek spas. Ke Xizir spas dikim ji bo beşdarbûna te ya bernameyê. Şakir gelek spas dikim ji bo beşdarbûna te. Mala we ava û nîro li ba me bûn. Ji ben pirsê teknîkê li Danimarka înternetê me nikarî em bi Şakir re bi kêfekî xweş sohbet bikin. Wî dixwast ji me re çend strana bêje me dengê wî da we bawer dikim hûn ê me ef bikin. Temaşevanên heja. Em carek din hatin dawiya bernama xwe. Hûn dizanin pandemiya korona li hemû dunê belav dibe, li Kurdistanê, li Tirkiye, li Ewropa, di nav malbata xwe de, cîran, dost û hevalên xwe de şert û mercên li hemberî pandemiyê hatine eşkere kirin bi kar bînin, bi cih bînin, ma hûn nixweş nebin, ma em dîsa li dû kesekî şîna nekin, em bikenin bi xatirê we heta programeka din bi selamet bin, şev baş, mala we ava, bi xatirê we.